Belav hevano. İro pejbir kaya. Pêşbirk çi ye? Çekiliş. Eme telefona gitneva. Jboy pejbir ki yek rupela men bişopinin. Dido. Rupela bismillah bişopinin. Spas. Se. Sê hevalê xwe etîket bikin. Çar. Şu her seferinde xwara bejin. Bira ujme bişopinin. Beş. Bêjneva her sê hevalê xwe bila her sê hevalê wa jî sê hevalê xwe etîket bikin. Bira her seci se etiketkin. Se etiketkin. Se. Tamam. Şeş. Navê Xwedê xweş. Mehmet Gül'e gel. Şeytanê xereş. Her li ser YouTube'e bibin abone. Videoya dawî temaşe bikin, Beğenci şîrove bikin. Heşt. Aynı vaçta li ser Facebook'e jî bikin. Li ser Twitterê jî bikin Instagram'e jî. û Tinderê jî. Ne? Milyoneki razını ser hesabı min. De. Razını ser hesabı ismim jî. Spas. Yazda. Keyluk çay kaças merefşinin. Dozda kelokek birinci pişîne. Tülü her eser terba mamuzini Fatiha ki koyne. Tülü her. Li ser Yasya Bendû xecî jî bikin. Tülü ne? Di saate keda cihazak hatta cizire baz bitin. Pêncî di nîv saetî de ji cizîrê hedî hîdî vegene hezek. Havalu. Emzede baruya gira nekin. Penci besin. Pêncî bes. Vakti var hatta seri salih haya. Nehada serkeftin ju hemwara. Serkeftin hebin. Beaqilo, ma tu telefonu rastî dî? Baz kerim. Ez vê berîkê derxim. Kima vê berîkê de.